Dîlî me mal û bîran hewa te ye heta deriyê qebrê heye. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Seydayê xwe Mela Ehmed bikin wê ji me re bi xêrhatin û selamê bike kerem kir. Rabbê alemê dibê ya Muhammed bi te ancax şandiye rehmet olarak ji alemê re. Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam ji me re rehmet û şefqet û merhamet e. Muheqeq Rabbê alemê gunaha zan efû dike û rehma xwe jî li mûmina dike li. Tiştê ji qeweta me tê gerem pêk bînin. Ji heramiyê jî gerem xwe dûr bikin. Ha wextê ku em ji heramiyê xwe dûr bikin. Seydayê ulemaa riya te ye riya me her tu yî roniya me. Önderî me rehberî me Muhammed Mustefa ye Pêşîvan û rehberî me Muhammed Mustefa ye. Ew şêrînê dila ye Muhammed Mustefa ye. Ya Ehmed Muhammed es-selatu aleyk wes-selamu aleyk. Hidayet da me Qur'ana Kerîm Rehberê çûna siratel mustaqîm Ey Xwedayê bê şîrk û bê mekan Tu me bê îman nehêlî tu zeman Em ji eşqa can û dil ba xweş kelam Her bibêjin es-selatu wes-selam. Es-selatu wes-selamu aleyke ya Resulallah. Ew li xurbet ma tenê di nêv mexberê. Lew nehat wesla hebîb û maderê. Weled yar wey weled yar wey weled. Lew nedî wî godekê min sed meded. Rabbê alem çêtir e ji her hamiya, hazir û hem nazir û lo her ciya. Sed pîroz hat yar yaran sed pîroz, sed pîroz hat qaid û rêzanê dost. Sed pîroz sadat daba her heyam, merheba ey mezherê wehy û kelam. Ser xirîdê ed bihar û ed nîroz, sed pîroz û sed pîroz û sed pîroz. Ey bu roj û ezmana xelas ya hey insana, xelas ya hey insana, Muhammed canê me. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Muhammed Ekremê alem, Muhammed eşrefê alem, Muhammed seyyidê alem. Halettir evvel roja Muhammed kader Hatibina biz kumaver Devine harisane. Gelê musulmana malumî we temamaya evîndarê Pêxember aleyhisselatu vesselam destpêka wîladeta Pêxember da îro elhamdulillah li her alê Kurdistanê li temamê gund û bajara dest pê kiriya. Bêçawa li Kurdistanê dest pê kiriya elhamdulillah li rexê Turkistanê jî dest pê kiriya. Lewra ev selewat, ev tekbîr, ev azan mohra Muhammed aleyhisselatu vesselam li ser war û welatê me. Bere her kes bizanbe devera ku tekbîr û selewat, azan lê bê xwendin ew der erda Muhammediye aleyhisselatu vesselam. Her kes bere vî hesabî zanibe. Elhamdulillah. Îro. Me got ya li her çar alê Turkî elhemdullah mevlûda pêxember li dar tê xistin. Mesela îsal jî got ser tê xeberdan pêxemberê yekîtî û biratiyê. Ey gelî Müslümana zêde dikin serdana Mînanê insana mewlûda pîroz Bin dermanê insana mewlûda pîroz. Îro bîstê Nîsan e, mewlûda canê can e, îd û cejn û dîlan e, selewat li Muhammed, selewat li Muhammed. Însanê fesad, însanê fitnecî, însanê kafir naxwazin huzûr çêbibe, di destê wan bidê şikandin, di çavê wan bidê rijandin, di pîlanê wan mala wan vegerênê. Di şîfayê ji nexweşê mislimanan re bişênê, ya Rebbel Alemîn, di rehm û bereketê bi ser me de birijênê, di wehdet û yekîtiyê têxê nava ummeta Îslamê.